Merheba hevalno û em xêr hatin kanala me. Em ê îro ji herêma Amedê û Elezîzê tirît çêbikin. Kerem kin werin em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me malzemeyê me ev in, du piyanê avê savar, 200 250 gram qelî, baharat, kevçiyek ava îsota kevçiyek ava bacana, kevçiyek rûnê malê, nîv piyanê çayê rûn, kulmek simaqa hebî, kevçiyek xwê, şeş heft ta pîvazê şîn, nîv qevdik bexdenûs, du pîvazê hişk û destikek jî pelê mêwa. Em destpêkê de hinek av bixine ser simaqa xwe û weka çar pênc deqa em wê bikelînin bila tirşayiya xwe berde. Û dûra ristika pelê xwe yê mêwa jî em ê bixine quşxana xwe, em ê hinek av berdine serê, em ê wî jî weka 5-10 deqa bipijînin. Em rûnê xwe bixine quşxana xwe. Pêka rûnê me sor bû, em ê pîvazê xwe jî, pîvaza xwe yê hişk jî me hûrik hûrik hûr kiriye, em ê pêşî wî bixinê biqelînin. Em ê vêga jî qeliya xwe bixine navê. Ger ku qeliya we tune be hûn dikarin nexine navê jî bê qelî jî tê xwarinê. Mixabin vêga êdî qelî pir giran e meriv nikare bikire jî. Vêga jî em ê ava xwe yê bacana û a îsota bixine navê. Em ê ava xwe yê bacana jî hinekî biqelînin. Em baharatê xwe jî bixine navê, baharat jî goriya daxwaziya dilê we ye. Em ê vêga savara xwe jî bixine navê, em hinek savara xwe jî biqelînin. Em vêga ava xwe simaqê jî bixine serê. Em vêga xuya xwe jî bixine serê. Û em ê ava xwe berdine serê. Ev tirît ew ke hinekî şil e û dikarin hinek ava zêde jî bixine serê. Ew pirsgirêk nîne. Wa savara me dikele em ê binê înakê kêm bikin heya bipije. Pêka me xwarina xwe ji ser agir hilanî em ê wisa şînayiyê xwe jî bixine navê û em ê li hev bixin. Belê hevalno xwarina me amade ye. Ger ku hûn bixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlh e. Saet û noşîcan be ji we re.